Zaroka bi navê Rona Egîd ya bi temenê 12 salî ye ji bajarê Qamişlo bi hevkariya Dîwana Wêjeyî pirtûkxanek ji bona zaroka vekir. Di pirtûkxanê de 95 pirtûk bi zimanê Kurdî, Erebî, Îngilîzî û her wekî din hene. Rona hest û armanca xwe ya vekirina vê pirtûkxanê ji radya me re wiha anî ziman. Navê min Rona Egîd e, temenê min 12 salî ye. Ez berpirsa pirtûkxaneya Rona min ji bo pirtûkê zarokan. Bi rastî dema ku min xwest ez vê pirtûkxaneyê çêkim, çawa min xwest hestê min çawa bûn, min çawa ev fikre çêkir. Bi rastî çûkanî jî nav nivîskar de mezin bûm. Bavê min jî nivîskar bû. Gelek hevalê wî nî nivîskar hebûn, civîn çêkirin, civînê yê nivîskaran ji bo çîrokan, ji bo yekîtiyan ji xwe nav wan de ez mezin bûm. Piştî 10 saliya xwe de min fikre xist serê xwe de ku ez pirtûkxaneyekê çêkim. Ji xwe min du salan de pêşengeha Rekol de beşdar bûm. Ji xwe sala yekem bêhtir sala du zarok hebûn. Yanî bêhtir sala yekem hebû ji ber ku tiştekî balkêş bû. Tiştekî gelekî ecêb bû. Bi rastî gelek elem dihatin ecêmayî diman. Ji ber wilo jî min xwest ku ez pirtûkxaneyekê çêkim ji ber vê yekê. Bi rastî hestê min e ku yekem pirtûkxane Rojavayê Kurdistanê ye ku zarokên me bêhtir ez zanim ku hestê min wilo dibêje ku zarokên me bêhtir zimanê Kurdî fêr bibin vê bi vê pirtûkxaneyê û ez hêvî me jî zarokên me bêhtir fêr bibin. Ji xwe her kes zane ku bêhtir zarokên me zimanê erebî dixwînin. Ji ber wilo jî min xwest ez vê pirtûkxaneyê çêkim. Ji ber gelek sedema min xwest ez pirtûkxaneyê çêkim û çend sedem ji wan ji van sedema ye.